Medresa Evdaliyê li bajarê Botan yê navdar li Cizîra Botan e. Cizîra Botan bi sedsalan navendî ji îlm, irfan û zanyariyê re kiriye. Gelek alim, zana, rewşenbîr û fîlozof ji sînga xwe derxistine. Wek Melayê Cizîrî, Îsmaîl Ebûl Îz El Cezêrî, Îbnul Esîr, Şêxê Bêserî, Şêx Seyda, Mîr Bedîrxan û her wekî din. Gelek bûyerên ku di dîroka Kurdan de hatine neqşandin û li ser jiyan û netewa Kurda bandorên mezin kirine li Cizîra Botan qewimîne. Ji vana yek jî destana Mem û Zîn e. Belê, dîroka Cizîrê bi heqîqet dîrokekî kûr û zengîn e. Yanî ji beriya mîladê hezar sal, 2000 sal ji şûn de welê eser, îz, xefîf ji Sumeriya, ji Babîliya bêhna wê heye bi navê Kardo, bi navê Kurmancî, Kurda. Ji wê hêdî hêdî tê di zemanê Asûr de gelek eşkere ye. Bêhtir e. Daha axirliqlî, daha giranî xwe didê sehkirin zemanê Asûr de. Tebîetî de piştî zemanê Asûr zemanê Farisiya tê. Piştî zemanê Farisiya yê Roma tê. Zemanê Roma de Farisî xilas dibine, dibin qismik Sasanî dest pê dikine. Bade Sasanî û Romaniya ji wê pê de zemanê heta dikê Bîzansê Îslam dest pê dikê. Qederê heta 639 mîladî, 639 40, Cizîr ketiye bin destê erdê bîye yê Îslamê. Ji wê pê de bi sira û bi xanedan em ê bêjin dest pê dike Hemdanî, Merwanî, Selçûqî, Zengî, Lu'lu'î, Moxolî, Îlhanî, Baranên spî, baranê reş, Akkoyunlu, Karakoyunlu kî paşayekê me yê Osmanlî ya evî tarîxa Osmanlî ya yê vê erdê he nivîstiye. Ew dijwar e dibêje Çobanî ji va Akkoyunluya re. Piştî va Akkoyunluya zemanê Şêx Îsmaîl tê. Zemanê Îranî ya dîsa. Di ba'dê wî zemanê Yavuz Sultan Selîm de ev erdê he temamî divê milkê Osmanlî ya. Ancak xusûsiyetekî ya Cizîrê heye. Cizîr bi serê xwe ozgur û azad e. Bi hur e. Ne weke wan derên dî bin hemiyet de ye, bin tewesut de ye, bin îdare de ye. Bi serê xwe hukmik mezin tê de heye, hukmikî zatî tê de heye. Bi nava xwe de, di heqê xwe de serbest e. Ancak zemanê herbê hindekî eger esker, eger hindekî eskerî yardim, eger hindik esker Osmanlî jê dixwazin, bi wî şeklî destek yardimê didê wa. Be'dehu di nava xwe de wek wek yarî dewlet kê heta 1800, 840 û kusûrê zemanê Bedirxaniya heta wî zemanî hat. Nivîskarê Mem û Zînê Ehmedê Xanî ye. Mem û Zîn mesnewiyekê edebî ye û li ser eşq û evînê hatiye nivîsandin. Mesnewiyê wekê wê em nikarin bibêjin ku di jiyana gelek netewan de hene. Weke Romeo û Julieta Shakespeareê û Leyla û Mecnûna Fuzûlî. Lê belê Mem û Zîn a Ehmedê Xanî ji van mesnewiya gelekî cuda ye. Lewra ew ne tenê mesnewiyeke eşqê ye. Di heman demê de. Ew ji bo gelê Kurd hebûn e, jiyan e, berxwedan e, hêvî ye, dîrok e û her wekî din e. Lewra Xanî bi xwe sedema nivîsandina pirtûkê di mesnewiya xwe de aniye zimên. Ew dixwaze ku miletê Kurd jî di asta herî bilind de di nav netewan de ciyê xwe bigire. Ew dixwaze ku di pêşerojê de ji aliyê wêje, ilm, irfan, eşq û evînê ve tu kes nikaribe ji gelê Kurd re kêmasiyekê bibîne. Bi vê armanc û hêviyê derdikeve rê û ev pirtûka giranbuha ji me re nivîsiye û rê kiriye pêşerojê. Nû esasê xwe de Cizîr moko bajar e yan bêjî serkehniya bajara ye. Cizîr ji piştî tofanê Hezretî Nûh pêxember piştî tofan diqewimê av xwe dikişînê ew malbatên xwe tên gundên heştan. Dîrokê de hin dibêjin heştan hin dibêjin heştiyan. Em heştî mirov em dikare dibêjin. Piştî wê ew malbata xwe tên Cizîrê. Ji ber wê yekê Cizîr bajarek qedîm e, dîrokî ye, dewlemend e. Niho bi gotinek heye dibêjê dera avayî hebe, dera jiyan hebe nav heye. Ew nav jî Cizîr e. Cizîr bi dîroka xwe ava ye. Cizîr bi çand û hunera xwe ava ye. Cizîr bi kultura xwe, Cizîr bi ilm û irfanê xwe, ehlê ilm û irfanê xwe ava ye. Cizîr bi melaya Cizîrê ava ye. Cizîr bi şêx û meşayîxê xwe ava ye. Cizîr dilovaniya xwe. Sanatiya xwe bi eşq û evîniya xwe ava ye. Yek wa jî bi eşq û evîniyê dera min û lê sekinî Mem û Zîn e. Mem û Zîn destana wa teqrîben 1695 ê Cizîrê borî ye. Destan neqeba keça mîr, xawa mîr Zîn û taj Sitiyê. Kotibê dîvanê, Kotibê dîvanê kurê wî navê wî Mem e. Wezîrê dîvanê navê wî jî Tajdîn e. Dîrok kevn e. Dîrok Memûzîn bi eşq û evînî dinyayê te nas kirin. Malûme an got Melayê Şêx Ehmedê Xanê piştî 240 sala piştî destan qewimê tê Cizîrê, tê nava milet de gel de pirs dike dibêje ev eşq û evînî ev hotî wê deng dayî ev çi ye? Pirs û pirsiyara xwe dike. Piştî pirs û pirsiyara xwe dike piştî 240 sala vê dîrokê tîne ziman şe'ra xwe dimîsê, destana xwe dimîse. Ev destan 2627 beyît. Bo beyîto de dilovaniya Mem, eşq û Zîn, fitne û fesadiya Beko tîne ziman. Bûyera Mem û Zîn di sala 1451 ê de di dema hikûmdariya Mîr Zeyneddîn de li Cizîra Botan derbas dibe. Bi navê Zîn û Sitî du xwişkên Mîr Zeyneddin hebûn. Mem jî kurê wezîrê mêr bû. Di dema bihar û Newrozê de li Cizîrê hemî kes diçû geşt û seyranê. Dîsa di vê dema Newrozê de Mem û hevalê xwe Tacdîn bi cilên keçika derketibûn geştê. Di geştê de Mem Zînê û Tacdîn jî Sîtiyê dibîne û dil dikeve hevdu. Li vê derê gustîlkê xwe bi hev diguherînin. Piştre giregirên Cizîrê dikevin navberê û mîr Sîtiyê dide Tacdîn û daweta wan li dar dixin. Ku wextê xwestina Memo ji bo Zînê tê, bi koyê ewan dikeve navbera wan û fitne derdixe û nahêle mîr Zînê bide Mem. Beko li ciyê ku mîr jî lê ye dibêje dildara Memo nexweşik e û dixwaze Memo Zînê eşkere bike û wiha dibêje, Go min diyê ya Memê hebandî, gejek ereban e lêv leqandî. Mabesta Beko ya ji kêm nîşandayîna dildara Memê ew e ku di wî eciz bike. Tên lê eser bike da navê hezkiriyê xwe Zînê bi eşkereyî bibêje. Li ser vê gotina Beko Mem eciz dibe. Cenabê Ehmedê Xanî ecizbûna Memê û sedema ecizbûna wî wiha vedibêje. Te nê li Memê wê reng eser kir, yek carê ji eqlê bê xeber kir. Ji devê Memê jî wiha dibêje. Got, Qet ne wê ye wekî wî gohtî, mîrim periyan dilê mi sohtî. Ser defterê hor û nazenîn e. Her çendî melek bi navê Zîn e. Piştî ku mîr fêm dike ku Mem û Zîn ji hev hez dikin, mîr Mem davêje zindanê. Mem nêzîkê salekê di zindanê de dimîne û ji hesreta Zînê dimire. Ji kul û kederê Mem, Zîn jî li ser tirba Mem dimire û wê jî li ber tirba Mem vedişêrin. 1450 de bûyerek Cizîrê çêbûye gelek giring. Zemanê Kawayê Hêsinger heta bigihê niho hûn dizanîn cejnek ya Kurda heye jê re dibêjin cejna pîroz û di wê salê de dîsa biharê de dizanî Cizîrê hemî derket bîn derve jin û mêr. Mem û Tacdîn daşxwara keçikek spehî peyda bikin, qîzikek spehî peyda bikin, cilkê jina wergirtibîn çûbîn de ketibîn nav jina de. Wî demî de çavê wap Zînê û Sitî dikevê, hingî spehî ne, hingî li hevdayî ne, xemle wa taze, dilê wa dibûre dikevin erdê. Ew her du qîz jî radibin gustîlka xwe têxin destê wa de. Piştî xelk belav dibin, yanî roja Newrozê xelk belav dibin, ew her du hişyar dibin, fekî tinê mane li wê erdê, kes nînin, du gustîlik tiliyê we de ne, dimînin şaş û dikevin nexweşiya evînê. Diçin malê, ev her du keçik jî ji we re dibe mereq, dibêje ew kî bîn? Wele ew jî gelek spehî, mirov zanîne ne jin in mêr in, te zanî û me gustîlka xwe kir tiliya we de. Evek dayînik, dayîn dadı, dayînik ya we heye navê Heyzebûn e. Bêjine yadê ka em çi bikî tu çawa dikarî va peyda bikî? Bêje keçên min, ev gelek sehl e. Ez ê xwe bikim hekîmek, mal bi mal bigerim, kî dê nexweş heye ez ê bizanim ez ê her va peyda bikim. Rotbê çantakê hin pambî, hin neşter, hin kitêbên berê erebî û yê kurdî têxê tê de, têxê bin çengê xwe de û diçê. Lê berê divê bizanê navê we çi ne. Ji beriya wê diçê cem remmalî. Remmal ilmikê remlê heye. Ne ku fol e. Eva henê Xwedê Teala nîşa Îdrîs, Danyal, Îbrahîm, Nûh aleyhîsselam kiriye bi hesabê ebcedî gelek tiştê mirov nezanê dertêxê. Ew radibê çin cem Seyda dicê Seyda bextê te Xwedê me tu ji me re navê va peyda bikî. Bêje xwişka min heta sibhî ji min re muhletê bide siba sibhî ez ê navê wa bêjim te. Radibê diçe sibihî tê Seyda dibêje bi Xwedê navê we ev û ev e. Ti zanî. Ew jî radibê her lê digerê heta diçe malê va nêre fekî her du jî nexweş in. Ti zanî. Bêje we ez dikarim derdê hewe derman bikim. Ya hûn lê digerî her du xwişkê mîr in. Yek Zîn e yek Sitî ye. Ti zanî. Radibê Cizîriyê girgire yê serkirde yên mezin. Û serekê ûla wê di hingê wî çaxî Cizîrê de fila hebîn, misilman hebîn, mecûsî hebîn, teqlîd teqlîd bîn, te zanî, cihû hebîn, te zanî. Hev re diçin cem mîr, bêjin ez benê em hatine, xwişka te, te zanî, Sitî ji Tacidîn re ji biraziyê te re dixwazî. Bêjin hûn xêr û silamet hatî, yê şeve çêtir nayê, eve me dayê pîroz bêje re heft roja heft roja şeva dawetê dikin, dîlanê dikin, ew Memo jî dibê eyê wî, dibê yê ber deriyê wî yê nobetê digirê, tu zanî. Yanî jê re kurmancî dibêjin berazava, tu zanî. Piştî ev dizewicin, keçik ya Beko heye, wî jî divê bidê Memê. Mem kurê katibê dîwana mîr e. Beko yanî Bekir ew hem dergehvanê mîr e hem jî carna şêwirmendê wî ye. Tiştik hebe ber derî diçe guhî de dibêje bêje mîrê me ve filan kes hatiye ev yê he hûl we hûl we hûl we. Dizan. Îca divê keça xwe bitê û ew dizanê hiş zînê dike. Rotbê virkê dike diçe ber guhê mîr dibêje mîrê min Xwedê şingo biraziyê te bî zavayê te ve dêl te ve biryara didê qirara didê. Xêr e? Bêje bi Xwedê zînê daye Memê. Bêje çawa welê ye? Ez sond dixwim eniya kalkên xwe yên mîr hemiya ne mimkin e ez zîn bikim jina Memê. Bêje eke te bi vê tibî bizanî bake Memê bila bê rezê mîra binya kelha Cizîrê ye bila bê wê dê satrancê bileyze hinga te kariyê hê tu bêjî ku te çi dibê ser rûyê dinya ez ê bidim te hingê ji devî derkevî. Bêje batkê ev ê Memê bêje Memê were ez û te satranç bileyzî. Bêje bila mîrê min sê desta Memê dikarê mîr. Berko diçe ber guhê bêje ez benî cihê xwe bikorim. Wextê berî bikeve pencerê, zîn tê de hê nezane bileyze, hê şaş bibe. Cihê xwe dikorin şeş desta mîr dikare Memê. Bêje Memê te çi dibê? Bêje min saxîtiya mîr divê ez benî. Bêje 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 te çi dibê ez ji te dibêm. Berko dibêje Xwedê hecekirî gavî heye, zencî ye. Reş e, hebeşî ye, lêvdoqik e. Tu zanî gelek tehl e zirav e. Bêje ne! Hecekiriya min wek xezalkê ye, ji mala mîr e, navê wê Zîn e. Kura dibêje de bigirin. Axir Tacidîn û Çeko Arif nahêlin bikujê, tavêjê evê tavêjê zêndanê de. Zêndana Cizîrê jî berê yanî piştî Îsa aleyhîsselam sala 226 de mîrê Kurd yê Sasanî Erdeşêrê Babekan wê de kiriye ateşgede yanî cihê ateşperesta îbadetgeha we ye. Îca piştî îslamiyet hatî wê de kirine zêndan. Navbeyna kevir û kuça risas heye. Risas mêlaka sor xira dike. Ê sal kêmaya tê de nexweş ketiye. Rojkê Beko diçe dibêje mîrê min hema viye em ê jehr bidî em ê bikujî. Dibêje na ez xwe nakim qatil. Dibêje nexwe tu zanî te divê bimrê tu ji vî îşî xilas bibî. Em ê rabî izna ew ê bide ya zînê bide bila bi nedîmê xwe re bila biçe ber deriyê ew ê zêndanê biçe pê re xeber bide. Çawa ew bibîne çungu aşiqê rastî û heqîqî ye, cih de yê bimrê. Bêje temam. Şef diçê xwe ûda xwe xwe xwişka xwe, bêjte xwe min ez ê izna hewe bidim, hera bibîne sibe to zanî xwedê hez keze dewa te her bike. Bêje bila mala te be. Sibhî 200 nedîme pê re xwe li hev daye, xwe xemilandiye, spehîye, diçe deriyê ew ê zêndanê. Dergehvanê zêndanê. Bêje bi Xwedê heta şevê dî Memê gelek baş bî. Lê şevê dî ji ezmana ronahî kesk hatiye ketiye ser şingê ve xeber nadê, naştexilê. Diçê bi lingê wî destê xwe lingê xwe lingê wî didê bêjê Memê ez zîn im eve ez hatim mîr izna me daye. Bêje ew mîrê bimrê ne ti mîr e. Ez ê biçim huzûra mîrê mîra. Yanî pêvê kifş e yanî ez ê biçim huzûra Xwedê yanî mana ev evîna heye fitilî ye, qulibî ye bûye evîniya îlahî. Piştî çawa dimrê û dostê wî Tacdîn pê dihesê. Hema dibazê yek derbê Bekir dikujê. Milet hemî dibazê diçin serayê, kelhê, haziriya Memê dikin. Mîr dibêjê wî nebin ew ê goristana Cizîrê. Bînin ev dera min çêkirî. Sala 1435 de bêde çêkîre, 450 de ew mirine. Bêje em ê bînî wê dibeşî. Tînin vê dê. Zîncî pera tê. Adet û hingê kurdî de yanî jin carna wara heta diçin vedişêrin. Bara digirî û ev tiribên nû derve li wê de rîniştiye û her kes diçê mala xwe ew dibêje kesîn enoç. Ez ê vê de bimînim heta ez bimirim. Beko tînin ser ser milê heşt zelam maye wele bêqîmet kes pê re neymîr bêje ew kê hûn û hema heşt zelam pê re bêje ez bin wallah Beko te. Bêje wî sayî neyn vedê. Zîn bêje na wî bînin ew bîye mani'ê min. Bila wek sakê bin serê me bê. Wek kûçikê bin serê me bê vî zemanê berzexê de heta qiyamet rabê. Beko jî tînin vê dê vedişêrin. Roja sisê Zîn jî emrê xwe dê dike vê dê. Pîrek wê dişîn vedişîn, mîr dibêjê ez ê wê jî danim cem Memê çungo ez bîme mane. Bila hema vî zemanê heta qiyametê li cem hev bin. Yanî gotin e belkî ne rast bê. Dibêjê hinga dahelandîn gorê de ji tirbê de deng hatiye gotiye merheba Xwedê zanê em wê nizanîn. Te zanî. Ji wê rojê pê de Cizîrya Reşîda kiriye çarik. Berê piştî îslamiyet hatî 639 de Cizîr misilman bûye heta bikê zemanê 1450 yê biviya çi reng wergira exleb spî werdigirta navê qezî bî. Ji piştî ew bî piştî Mem û Zîn her du mirîn, Cizîrî ketin hizna we de, reşiya we de, bê hile reşî wergirtin, çarik wergirtin. Piştî ku me qala Mem û Zîn kir, em ê niha jî qala taybetmendiyên medresa Evdaliyê bikin. Warê ku ji Mem û Zînê re hembiza xwe vekirine û ew leheng di sînga xwe de veşartine, medresa Evdaliyê ye. Muhimikiya vê jî di vê evînê de ev e ku Gelek evînên dinyayê hene her wekî Leylayî Mecnûn, Ferhad û Şîrîn û Eslî û Kerem û wesayre. Mem û Zîn bi zatihî hatiye jiyanê. Yanî ne tiştekî xeyalî ye. Evîn dî exlebê wan xeyalî ne. Yanî li Amasya erê qenalekî yê avê heye bes Ferhad û Şîrîn heqîqî olarak hatine dinê nehtine dinê meçhûl e. Leyla Mecnûn esera ya Fuzûlî ye. Yanî ne esehiye Leyla ki yan jî Mecnûnik jiyan bî dinyayê. Ev yê hemî xeyalî ne. Bes ya Mem û Zînê bi zatihî jiyanî hatiye heyatê. Yanî ev ya bi dev û ezmanê temamê îqlîmê şerqiyatê de bi erdê em bêjî însanê kurmanc tê de heyî, yê kurd tê de heyî di wada de ev hatiye gotin. Û hemî kes vê he destanek hatî jiyanê qebîl dikê vê. Avahî di roja me de xirab bûye. Beşên ku li ser lingan mane li aliyê rojhilat, rojava hatiye çêkirin û bi hev û du ve girêdayîne. Ji şopên ku mane meriv tê digehe ku medrese di şiklê hewşên vekirî de ye. Ji avayiyê heta roja me tenê mescîd, tirbe, hucrekê medresê, beşa axpîna hewşê û eywanek hatiye. Ji hucrê li hêla rojhilat û rojavayê medresê bi tenê kavilê hîmê wan heta roja me hatine. Yê li hela bakur jî diyar nebûye ku di orjînala xwe de hucre ye an ne hucre ye. Esasê xwe de Engo Ehmedê Xanî vê eşqa Memozîn tînê ziman taswîrek ji bilî eşqa îlahî taswîrek mîtolojîk tê tînê ziman. Hana dîrokê de taswîra mîtolojîk nayê gotin. Taswîra mîtolojîk em bijî welat. Em bêjin Mem Kurdistan e, Zîn welat e, Bekûk îxanet e. Bi vî şeklî taswîr tê kirin. Malum tişta em ser ser dikinî esasê wê ev e lê tişta em nû ser ser dikine em pişkê mîstik hewê em didîne em bêjîne eşqo îlahî, eşqo evînî. Ev jî merhelek dî ye, ev jî çêrokek dî ye. Em di kurdî vê tiştê bêjin me. Eşq û evînî heye heta niha jî gelek xortên me, gelek keçên me di vir e wek mem, wek zîn hejêkin hev re bi hev re baş bin, dilovaniyê xwe, jiyana xwe dewam bikin. Heta niha jî ev giranî heye. Ji mezelên medresê heta roja me. Tenê hucreyekê bi girêdayê eywanê ve hatiye. Axpîna hucrê deriyê ku di dîwara rojhilatê eywanê de ye. Hucreya medresê di dirêjiya rojhilat rojava di plana qare de ye. Hucre ji du mekanê ku di hundirê hev de ne pêk hatiye. Tirba Mem û Zîn li rojhilatê başûrê medresa Evdaliyê ye. Axpîna tirbê di kêleka şipaka hucreya medresê ku li rojhilata bakur de ye. Ketina hundir ji neh pepûlika pêk hatiye. Tirbe di dirêjiya rojhilat, rojava di plana çarquncî de ye. Di tirbeyê de sê gor hene. Ev lehengên destana Mem û Zîn, Mem, Memo, Zîn, Zînê û Bekir, Bekoyê Ewan e.